Ji sala 1926 an fîlmek hate pêşkeşkirinê ku cara yekemîn bû ku fîlmê yê Kurdî bû, bi navê Zare bû. Li Ermenistanê hate kişandinê wî fîlmê, piştî wî sektora sînemayê de êdî Kurd jî derketin qadê. Lê ev derketina qadê heya sala 2000î jî zêde tesîra xwe nîşan neda. Rewşa sînemaya Kurdî îro em ê li ser ekranên TRT Kurdiyê biaxivin. Bê ka di çi astê de ye. Sînemaya Kurdî dema ku meriv bêje kîja fîlm dikevin kîja kategoriyê, meriv çawa binirxîne evê fîlmê sînemaya Kurdiyê ji bo Kurdî hatiye hazirkirinê. Ew kesên ku fîlmê xwe dikişînin ne Kurd in lê bi şêwaz û tarza Kurdîtî dikişînin. Tabî helbet tarza Kurdîtî jî divê meriv li vê derê xeber de. Em ê van yekan jî biaxivin bê ka ew dikevin kategoriya sînemaya Kurdî xizmetê ji sînemaya Kurdî sektora sînemaya Kurdî de dikin an na. Bi taybetî bernameyeka li ser sînemayê, li ser hunerê îro em heya saet 11 bi saetekî em ê bi hevdu re biaxivin. Bi saya mêvanê xwe îro li stûdyoya min mêvanê min Ramazan Turgut e. Hêjayê min tu bi xêr hatî, ser çavan hatî. Spas malî ava. Hêjayê min ez te wek mamoste ez te zanim lê tabî xebatê xizmeta sînemaya Kurdî jî li herêmê meriv pêk bîne û li wek bêje erdnîgariyeke wisa de meriv pêk bîne helbet gelekî zehmet e. Di warê sînemayê de em piçek te nas bikin çi xebat te hene bila temaşevan jî te baş nas bikin. Dura hîdî hîdî me berê xwe bidin ser mijara xwe. Belê. Xebatê me sê sînemê sala 2010 de dest pê kir. 2010 weke komeke me ava kir bi çend hevalê xwe re yê ku ji beşa sînemayê mezûn bûne. Me navînekê jî weke zanîngeha akademî danî. Li herêmê yanî li herêma me Kurda me mezin vî valahiyeke hunerê heye. Belê. Bi taybetî jî valahiya sînemayê baş hebû. Erê her çendî roman û berhemên helbestî dihatin nivîsandin ji hêla edebiyatê ve, lê berê me dît sînema kêmayî tê de û meydana sînemayê gelekî bakîr mabû, vala mabû. Yani ti kes ser sînemayê nexebitîbû. Bi taybetî jî armanceke koma me ew bû, me dixwest her tiştê ku heye em qeyd bikin. Yani îhtîmal hebû ku cana jê me ne tiştê ku me çêdikin ne profesyonel jî bûn. Ama me dixwest ji bo dîrokê werine qeydkirin. Bi vê armancê me çend heval gihan hevdu di sala 2010 de me bi navê zanîngehê me komek ava kir bi zanîngeha akademî. Çend hevalên me tev êz bêşa sînemayê ne ku li cûr cûr zanîngehê Tirkî xwendine. Dû me dest filmê dokûmanter kirin. Yani ji bo ku werine qeydkirin birine arşîv ev çand huner û neyê winda kirin. Dest wanakê kir, dû re me kewte filîm kişandin û ew xebatê me jî dewam dikin. Heta nakê nêzîkê 335 filîmî me kişandine û bi taybetî jî mesela filîmê me ku me kişandine ya ku herî bi navdar e Doma. Ew nakê li gelek hem li Tirkî û hem de li nav netewî gelek xelatê mezin girtin. Yanî di festîvalê filîman de. Ji wilo re jî em kêfxweş in û ji hinkî ve ew şopa me ser sînemayê dewam dike. Dû re jî bi awayekî zanistî akademîk em ser sînemayê xebitîn. Me xwest Yani bi nivîskî jî em sînemayê binivîsîn û ji bo nakê jî em niha li ser sînemayê nivîsa dinivîsînin. Belê. Hêjayê min niha zanîngeha zanîngeha akademî heye. Belê. Li herêmê em bêjin navenda wê li ku derê ye? Li Mêrdîn e. Li Mêrdîn e navenda wê. Tabî dereke wisa qedîm dîrokî divê karekî hunerekî wisa jî qedîm derkeve holê. Hêjayê min em behsa sînemayê dikin mesela sînemaya Kurdî me got 26 an 1926 an vir ba dest pê dike ji li Ermenistanê. Belê. Yani di wê deheyamê de meriv dinêre ku bê îmkanî bê derfetî ku li zare meriv dinêre ji xwe fîlmekî wek bêdeng e, reş û spî ye. Yani dema ku meriv temaşe dike ew ê rihê kurdîtî piçek piçek pê va heye. Meriv nizanim belkî wê hingê jê re dibêjin ku ev sînemaya kurdî ye. Wek bêjin careyeke min tê qebûlkirin ku tebî şêwaza wî tarza wî jî her wiha bi kurdî ye. Lê bi giştî dema ku meriv behsa sînemayê bike Yani hem li dinyayê, hem li Tirkiyeyê, hem di nava Kurdan de. Yani ev sektora sînemayê çawa derketiye holê? Xizmeta çi dike nizanim gelo? Belê, yani muheqeq te em behsa tiştekî dikin, her tiştî paşxaneyeke wênekê heye. Eger em îro behsa sînemayê dikin, sînema dîrokeya wênekê diçe dewra kevira. Dema ku însanên berî zayîna Îsa bi 3-4000 sala li ser dîwarê şikefta wêne çêdikirin, dikarin ji wê dest pê bikin. Çiqas sal derbas bûne însana bi riya sê tevgerê xwe dane meşandin. Yani xwe tena ronahî dide destê yekê paşxaneyekê jî dibe sê. Ew nakê xistina wek em bêjin destpêke dû re roj bi roj çiqas teknolojî ya di însanetî pêş ketiye heta gihaya asta ku fotraf derkevê. Yanî hêjayê min dema mesela dema muzîkê jî dîsa heman tişt e mesela muzîk jî dîsa di dema kevira de derketiye pêş. Yanî dema sînemayê ku meriv qebûl bike sînemaya a niha û ya wêngê ne weke ev hidû helbet. Wek destpêk meriv dikare bêje ew siya ku ji desta ya ji siya em bêjin ji amûra wêngê wek şanoyê wek lîstikê bi kar tanî meriv dikare ji wir dest pê bike. Belê çimkî ew yekê tavîn li ser perdekê dan li ser dîwarekê yanî ew sih li ser dîwarekî xuya dikir hingî însana lê temaşe dikir an ji bo tinaza bi taybetî hingî An ji bo tiştine dî ji bo ku tiştine bixwazin bidine naskirin bihne. Lê belê heta yanî 1700 yanî 1700 wana kêm bêjin hêdî hêdî alavên fotoğrafê derketin. Yanî ev nakê tena fotoğraf derket. Fotoğraf ser kaxizê hate neqiş kirin. Ev bû destpêka weke sînema me dîsa jî hê sînema derneketiye. Ta heta sa yanî 28 meha qanûnê weke vê meha me yanî 1895 Kî îro yanî weke vê meyan bêjin salvegera meha sînemayê ye ya destpêka sînemayê ye. Yanî beyna ke bi 122 sal e û di vê mehê de cara pêşî sînema hatiye avakirin. 28ê qanûnê 1850 dest pê kiriye. Li ku derê dest pê dike jê min ew? Belê. Li Amerîkayê? Na, ne li Amerîka, li Fransa, li Parîsê dest pê kiriye. Du birader hene, navê wan ke Auguste û Louis Lumière. Zaten sînemayê pêşî Bi Lumière re dest kir. Biraderê Lumière wê tê gotin navê wekî Auguste û Louise li Parîsê li otela Grand Hotel û di kafeyanekê de cara pêşî fîlmê xwe nîşan didin. Ew nîşandana fîlme ji bo ku bi awayekî profesyonel yanî temaşevanan nîne û bilêtê xwe pera firotina em wekî sînema destpêka sînemayê qebûl dikin. A ne li welatê dî jî mesela li Almanya jî û li Îngilîstanê jî wê demê de û li Yekîtiya Amerîka jî bêjim Bi awayekî ku bêjin bê sînema wa jî xebatên kirina heya wa jevtine ya ma. Yanî çimkî mêjî însan giha wî astê ku tişkî weke sînemayê îcad ke derxê meydanê. Lê belê bi awayekî profesyonelî ku salonekê kîra bike yanî bi cih bimdê û muşterî bifiroşê ev biraderê Lumiyê dest pê kir ji bo wê jî wê rojê weke destpêka sînemayê cîhanê dest pê dikin. Tabi tena sînema dest pê kir yanî ji bo ku hunereke nû ye û însan dixwaze tişta di perdê de bînê zû belav bû. Yanî pey re bi salekê li hema me li bajarê ê Ewropayê mezin li teva belav bû li Berlînê bê li Barcelona bê giha heta New Yorkê li Îstanbulê jî tê nîşandan. Ev çawa çêdibe? Ew biraderê Lumière navê wê cîhaza xwe sîmatograf deynin. Yanî bûyîna vî bê kesê ku wa perwerde dikin wa diçêne van bajaran. Û ew fîlmê ku wa kişandin deh fîlmê pêşîn e. Ew nekê jî rastî yek bêja bi fîlm ne nabê fîlmê rast. Dokûmanterê jiyana rojnameyê kamera danîne. Mesela tena trênek tê ew rêvingî çawa dikevin û derdikevin wê nîşan dê. Ev dibê weke fîlm li gora şertê hingî navê fîlm e. Ama ku yek mantiqa fîlmê îro bifikire ne fîlmek e. Dokûmanterê kamera danîne nîşan dane. Yani tena karker ji karxaneya xwe derdikevin wê nekê nîşan dê. Ew jî fîlmek e. Yani herkes zaten du deqe ne sê deqe ne. Armanc di wir de tena bi sînemaya destpêka sînemaya cara pêşî li ser perdê bi awayekî profesyonel bilêt dane firotin û însan anîne hiştine ku li wê derê tiştekî temaşe bikin. Ji bo. Hêjaya min ya dinyayê bi vî rengî. Belê. Cem hîdî hîdî berê xwe bidin ya herêma me ya kurdî li vê derê çawa dest pê dike? Malûm e her tişt bi wek bêje teqlîd dest pê dike ya jî meriv dibîne dest pê dike ku ji Ewropayê Ji 1895 an û vir ve nêzîkê va çend salê me yanî 1926 em gelekî dereng gihîştine sînemayê. Mixabin. Çi ye sedem çi ne û wê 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 hingê em bêjin mesela dema zare dest pê dike û dikişîne wî fîlmê diweşîne wek bêjin rewşeke çawa heye nizanim gelo û sînema kurdî derdikeve. Yanî welatê pêşketî dema şerê cîhanê yekemîn de mesela li Amerîka yanî li Yekîtiya Amerîka û li Îngilîstanê dema ku şerê cîhanê yekemîn dest yanî dewam dike nêzîkê 4500 salonê sînema têne vekirin. Yanî tişkî xerîb e. Yanî li hêlekê Îngilîstanê di nava şer de ye yanî şerê cîhanê yekemîn de û li deverekê jî hunera xwe pêş de dibe. Mesela me ya ji ber çi? Ji ber ku wa însana dixwe sînemayê bi awayekî propaganda bi kar bînin. Yanî heman demê Wek radyoyê yanî wan jî ne wisa? Belê belê yanî taybetmendiyeke sînema ya ku weke tam sînemaya bixwîne du serdem, serdema bêdeng û serdema bideng. Serdema bêdeng taybetmendiyeke wênekê hebû hîtabî her kesî dikir. Ji bo gotinek tê de nebû. Mesela ji bo wênekê Charlie Chaplin gotinekî xweş heye. Dema Charlie Chaplin digihê dema ku sînema bi deng jî çêdibe ama ji xwe ne filmekî pê ve filmê xwe teva bê deng çêdike. Ji hê dipirsin çima tu filmê xwe bi deng çênake? Gotinekî gelekî balkêş xweş heye dibê dema ku ez filmê xwe bê deng çêdikim her kes ji min fêm dike. Ama eger ez bi îngilîzî bêjim tenê ê ku îngilîzî zanî yê ji min fêm bikin. Yanî di wê demê de sînema weke amûreke propagandê, weke amûreke ku gel hînî taybetmendiyê teknolojî ya di modernîteyê bikin bi kar tên ji bo li wa bajar re pêş de diçe. Ji hêlekî di şer de ne, ji hêlekî de hunera xwe pêş de dibin. Ya mesela ya ya rastiyê ez dixwazim werim ser ewkê yanî ya ser kurdî dema meriv ya zare dinêre Jiyaneke rojane heye li wê derê. Ez bawer im wê hişmendiyê çê nekirine ne wisa bi wek propagandayê. Na na ew neke na. Te berî ku em bên zarê filmekî dî jî derket va salê dawî bi navê Grass sê derhênerê Amerîkî di sala 1925 de yanî berî zarê bi salekê ji Anqera yanî ji vê derê dest rêvîngiyekê dikin bi awayekî dokumentêr yanî belgeselan bêjin wîneke dest pê dike heta diçe Basra Basrayê ji wir jî eşîretê ku Got dibêjin dibe ya Kurd e Bextiyarî eşîretî. Eger li ser nîqaşan hin jê dibe Farisî ne hin jê dibe Kurd in. Eger em Kurd qebûl bikin weke destpêke ku cara yekemîn Kurd di sînemayê de xuya dikin li ser perdê xuya dikin aslında filmê Giras e. Ama di wir de film tevahî ne ser eşîreta Bextiyarî ne ya. Tenê bêşek jê ew e çun rêvîngiyek heye heta wê diçin ev her sê derhênerê Amerîkî tên Ji Enqera dest pê dikin, hinkî di neqşê de agora xuya dike. Heta Basrayê ji Basrayê jî wê eşîretê li hevdu nas dikin. Piştî ku wê eşîretê nas dikin, rêvîngiya wan e ku ji zivistanê herine ber welatekî ku giya lê hezretê navê filîm jî ew giras yanî geya em bêjin çîmen tê manê. Di wir de nîqaş hene yanî hin jê dibêjin divê ew eşîret kurd e hin jê dibêne kurd e farisî ye. Û dûv re pey wênekê re sala ku em bêjin 26 de yan 1926 de li Ermenistanê cara yekemîn filîmekî ku derhênerekî hemû nek ziya re kî ew bi xwe ermen e yan ne kurd e ji ama filîmekî bi navê Zarê ku weke îro em destpêka sînemayê kurdî em qebûl dikin dikişênê. Di vir de berî wênekê mesela di sînema cîhanê de 1930 cara yekemîn filîmê mijar têne kişandin. Yanî tena ji Lumière Braderên Vîmê dest pê dike heta 1930 filîm tevayî weke dokumanter in. Yanî awayekî kamera didênin ew tiştê ku têne xuyakirin wan dikişênin. Lê piştî ku 1930 filmê mijar an ku em bêjin bi senaryo têne piyasê derdikevin yek ji wan jî ev ê zar e. Yanî ew derhêner ê ermenî jiyana êzîdiyê kurd Ê ku li çê Elegezê kişandiye û îro tena vê mêzên yanî ew mijara wî, ew senaryo, ew hevotina wî nekê tiştekî gelekî balkêş e li gora şertê ku em behs dikin 1926 a yanî. Belê. Niha hevalên me jî amade bikin fîlmê Zare. Fîlmê Zare bi reş û spî ye. Bêdeng hatiye kişandinê. Lê wek bêjin bi nivîsa bêjin nivîsa ya jêrê hatiye nivisandinê. Yanî meriv dizane ku çi dibêjin li wê derê Axaftin tune ne yanî bi hevdu re di xeber didin, muzîk heye yanî wek em meriv bêje di wê demê de di wê serdemê de yanî wê hingê meriv nikare behsa şêwazê bike, behsa teknîkê bike, behsa kompozîsyonê bike, behsa dîmenan bike wê hingê bi aweya wek te got belgefîlmê de hate kişandin ku 26 a li cîhanê sîyî dest pê dike wek bêjin sînemaya kurdî 26 a bi aweya mijarê dest pê dike. Ne wisa wek jiyana rojane li wê derê dikişînin ji xwe helbet. Piştî wê ev ê sektorê, sektora sînemaya kurdî mixabin dîsa zêde pêş nakeve. Wê çi dibe yanî wê heyamê de çima fîlmekî wisa pêwîst dibe ya jî tiştekî wisa heye ez agahiyeke wisa. Ji bo yanî taybetmendiya sînemaya kurdî an ku behs dikin ji bo ku axa Kurdistanê di nav çar dewletê de belav bûye Ti carî Kurd negihana asteke ku bigin hevdu bi hev yanî fikrekî kolektîf ava bikin. Ji bo ku çi nebe yanî ji xwe li va çar dewletê dî yanî ê ku Kurd taybetî tê lê dijiyan Kurdî li deveran jî bi tevahî qedexe bû li deveran jî nîsbî an qismî weke li Îranê yanî ne qedexeke dijwar ama qedexe bû yanî. Mesela li Tirkî tevahî qedexe bû li Sûrî tevahî qedexe bû bi taybetî jî piştî ku rejîma Baas li Sûrî bi serdest bû Dema în ku Fransız destê Fransız de piçikî serbestî hebû, ji bo ji ew kovara Hawarê û ew Celaletê Elî Bedirxanekê ew komanekê di bin Di awê hunerî de ser pêşketin derdikeve. Pêşketin ew jî ama bi saya serdestiya Fransizî hebû. Piştî ku ket destê Baasê ew partiya ya Ereba em bêjin ya Erebîtiyê bêjin. Ew jî tafî ye. Li Iraqê jî qismekî kurdiyekî wilo yanî ne tam serbest jî bî serbestiyek hebû ema kolektîf fikrek çênedibû ku bi hunerê re eleqedar bin û di hişmendiya dema ku filmê kurdî jî mezin di hişmendiya kurdan de hê koçberiyek heye. Hê nîştecî nebûne, bi cih nebûne. Ji ber ku bi cih nebûne ew huner tiştê bicihbûnê derdikeve. Ê ku koçer bin hunerek wilo taybetmendî an yek ku daîmî mîne ji we dernakeve. Sedemekê dijwênekê çêdibin. Lê belê xwe nem digihîne zarê, erê zarê filmek wilo kevn xuya dike an bêjin wek te got taybetmendî îro wan fikirin tê de nîn ama li gora mercê wê salê yanî bi her tiştê xwe qalîteke gelekî bilind e. Belê. Em karin wê bêjin bi awayekî rehet em karin bêjin. Belê belê. Yanî ya rast dema wê hingê de dema hê dinya bi wê mijarê nekişandiye ku wek bêjin filmekî kurd Yanî ma navarok her wiha kurdî ye û lîstikvan jî kurd in. Belê te. Lîstikvan jî hinek ji wan kurd in. Kurd in yanî ne tev. Ew jî yanî ne tev lê lîstikvan jî kurd in. Bi wê şêwazê bikişîne helbet şanaziyek e û meriv nikare bêje ku wê demê de xirab e. Gelekî baş e. Li gora şer. Li gora rewşa niha tebî meriv nikare pîvana wê nîne yanî vê yekê. Hêja em ê behsa ew kê jî bikin behsa kîja fîlm tê Dikeve mijara sektora sînemaya kurdî, bi çi awayê meriv dinixîne, bêjinga me kîja ye. Em ê van yekan jî biaxivin, pêşiya axaftinê me berê xwe bidin Îstanbulê. Li Îstanbulê jî li gel min Menazîr Aslan heye, li gel wê jî du mêvanê Menazîr hene. Yek ji wan ew e ku hem derhênêr e, hem jî karê sînemayê de gelekî pêşketî Suat Koçer heye, hem jî Ramazan Kiliç e. Ramazan jî Derhênerekî gelekî ciwan e lê serkeftineke gelekî mezin ku navê xwe jî li hemû dinyayê jî belav kir. Menazî siba te bi xêr be, îro du heb derhêner li kêleka te ne. Derhênerek jî li kêleka min e. Tu ji min zêdetir bi şanstir î. Ji ber ku hem ciwan in hem jî hêza wan, fikra wan digihîje hemû dinyayê. Hûn ê çi ji me re bêjin di derheqê sînemaya kurdî de? Belê roj baş Hiseyn bi rastî jî mijareke gelekî muhîm e lewra mirov bi sînemayê dengê xwe didê bihîstin. Bi taybetî jî niha nifşa nû yên ku li ser sînemaya kurdî dixebitin ew çi dikin em ê vê yekê ji mêvanê xwe bipirsin lewra piraniya sînemaya kurdî ser kuştin, mirin, bêwelatiyê ser vê mijarê gelo nifşa nû di nav xebateke çawa de ye? Ez ê niha ji van mêvanê xwe bipirsim di serî de Derhêner her çiqasî xwendekar ciwanekî gelekî hêja Ramazan Kiliç û rexnegir jî birêz Bülent Özduman hûn gelekî bi xêr hatin. Ez dixwazim bi te dest pê bikim Ramazan. Tu bi kurtefîlmekî te gelek xelat bi dest xistin. Hem dikarê basa wê kurtefîlmê xwe hem jî bi xwe. Tu kî yî? Em te nas bikin Ramazan. Ez navê min Remezan Kiliç, ez xwendekarê Zanîngeha Îstanbul Şehîr. Ez sînema dixwînim re. Min fîlmeke ser jiyaneke jineke koçber kişand, ew gelek xelant girt. Nika jî hinekî ser ez çîroka dinivîsim, ez hinek ser kurtê fîlmê dinê dixebitim. Înşallah ez ê wana jî vê bihara tê ez ê wana jî bikişinme fîlmê. Di fîlmê te yê Penaber de straneke kurdî jî hebû. Ew jî di wê navberê bû. Yanî çiqasî derhener di nav civakê de çi bibîne wê nîşanî gel dide. Te jî mijara penaberan çêkiribû. Mesela li Tirkiyê êdî em behsa gelek hejmareke mezin dikin ji bo penaberan. Te ew Dikare piçekî dî behsa fîlmê xwe bike ji me re? Ya ev fîlma min axta ez dediketim derva min koçbera ber ber çopa falan didît. Min digot ya ez gerek çîroka wana jî bibêjim dinyayê. Ew hinekî min ra dert bû. Min got ez ça bibêjim ez ew makîna fotografê hate aqlê min. Min gotê kalkê me wana îşte hecê de dahanî. Min got belkî ez aha viya hinekî Dixme fîkrekî rind, fîlmeke baş bikişînim. Paşê em me hinekî mehekî ek kir ser wê fîlmê çalışmîş bûn. Ew fîk ew fîlm ew fîlma rind deket meydanê. Jiyana koçbera zaf zor e. Gerek me destê xwe tixe binê kevira. Sadece em na ev ew nêdinê ev vê toplimê de kê hebe gerek em destê xwe tixine ber wî ya. Fîlma me xelat kir, jiyana wana jî me anlatmişê dinyayê kir, anlatmişê Tirkiyeyê kir, ew bûna me zaf rind bû. Ev yek jî heye, mesela te hê jî dixwînî Ramazan. Mesela pîlanê te, projeyên te çi ne? Yanî wek tu derhenerekî kurd bibî an jî kesekî di hişê te de tu bibî ax wela dixwazim dibim bibim wek wî ne. Heye? Yanî nika. Lê tune ez dixwazim bibim çîrokbêjekî baş, nivîskanderekî baş. Ez Yaşar Kemal zef hez dikim. Ez çîrokê wî jî zef hez dikim. Nika jî ez ser hinekî kurtefîlmê din ê dişxulim. Yek jî jiyana mamosteyekî kurmanc e. Ez ê wiya bikişînim fîlmê. Yanî êdî ew mijar yanî ez ne ziman jî belkî kurdî be derhener jî lîstikvan jî her kes bi kurdî çêbikin karê xwe. Yanî bi kurdî hinek tirkîtî jî heye aslında bi kurdî tine zanîn em yanî hem tirkîtî hem kurdî dişxulin vê Tirkiyeyê de. Bonayê ez dixwazim em fîlmê min hinekî tirkî hinekî kurdî bibe. Baxalim fîlmeke çi deke ortê. Înşallah tê serkeve. Lê ez dixwazim ji mijara sînemayê derhenerekî derbasî rexneyê bibim helbet her çiqasî derhener kêfa wan ji rexneyan neyê jî. Erê. Bülent Özduman, Gelekî spas kim tu jî beşdar bibî. Ez dixwazim vê yekê bipirsim. Niha çiqasî teknolojî pêş dikeve? Gelo di heman demê de çîroka sînemayê jî pêş dikeve? Bi taybetî jî ser mesela sînemaya kurdî dibêjim. Çimkî piranî ser kuştinê, mirinê ye. Êdî nifşa nû wê ser çi bike yan jî divê çi bike? Em gava mêze kin tarîxa sînemaya kurdî. Sînemaya kurdî te jî got li ser welat e, li ser sînor e, ser kuştinê, mirinê. Li hundirê wê de jî kiştik çiya hene. Niha sînemaya kurdî çarpênc riwarat re dikişînin derhênerî kurd. Hevkî jî derhênerî tirkî, derhênerî farsî, derhênerî îran jî sînemaya li ser kurdî dikişînin. Ema wan çarpênc welat re niha teknolojî hatiye ber çavê me. Gencê me li ser teknolojî re bi çavê xwe bigirin ewkê tarîxa edebiyata kurdî li ser Ahmedê Xanî hê yanî me mûzîn kişandin çîroka wî ama me hê jiyana wî nekişand. Me jiyana Şakiro nekişand. Me hê li ser Evdalê Zeynikê yanî dengbêjê me jî hê fîlmê giring me nekişand. Em dibên kî gencê me çavê xwe bidin dengbêja, çavê xwe bidin çîrokê tarîxa Kurda, li hundirê wan de çîrokê pir giring hene. Yanî em wana gava bikişînin li hundirê cîhanê sînemayê de pir giring fîlma dibin. Em çavê xwe jî fikra xwe jî em alî ewkê bikin, çîrokê xwe bikin, lîstikvanê me jî zimanê fîlmê giştik jî bira kurmancî be, kurdî be. Niha Ramazan bihîst belkî êdî ew çêbike. Ez vê yekê jî bipirsim. Mesela. Bêviya wî ne yanî. Bêviya derhênerê hêjan in, derhênerê gencan in. Em mêze dikin îş îz wan hênerên genca fîlmê giring em gumana me hene wana çêdikin. Çimkî teknolojî ji wan re şixulê wan pir ew kir, qolay kir yanî. Ne wek berê yanî hêdî her kes weke ku bi telefonekê jî çimkî telefon jî gelekî pêşketine dikarin bi telefonekê jî çîroka xwe bidine bihîstin yanî ser malperên civakî jî bidine naskirin ne wek berê zehmet e jî. Niha şixulê me pir zehmet min e. Em niha fikrê xwe alî ewkê bira çêkin, çîrokê xwe li ser edebiyatê, ser wejê wana kêm e. Niha hundirê fîlma berê de ziman hevkî hebû. Yanî zimanê fîlmî gişti kurdî nibû ema hevkî tirkî hebû, hevkî farsî hebû. Derhênerê gişt sê çar hev jî li Amerîkayê, li Ermenîstanê, li Rûsyayê fîlmin kişandin. Zimanê wan hevkî îngilîzçî bû, hevkî tirkî bû, hevkî farsî bû. Niha derhênerê aha li ser zimanê xwe kurdî girtin. Ema îsal jî çîrokê me hê kurdî nine. Yanî zimanê me kurdî bû, lîstikvanê me jî kurdî bûn, ema çîrokê me hê kurdî nine. Ne ruhiyata me hê ne kurdî ye. Erê, erê. Yanî em jî gava fîkra xwe alî Ehmedê Xanî bikin, alî Yaşar Kemal bikin, alî Mehmed Uzun bikin, Çunkî hîç çîrokê Mehmedê Uzun qe nekişandin derhênerê me. Em dibên kî wan nivîskarê me gava em alî bikin. Fîkrê xwe alî wan bikin, çîrok wan ê pir giring hene. Hem jî sînematografiya wî jî pir zehv e. Yanî hundirê wê de pir giring sînematografî heye. Hê derhênerê me fîkrê xwe, qemera xwe, sînemaya xwe alî wan nekiriye. Erê. Gelek spas dikim mala we ser carê ava. Belê Hisên Neker bi rastî jî du xortên gelekî hêja, jîr in. Hêviya me ew e ku ew jî gelekî pêş bikevin û fîlmên Ruhiyata wa jî kurdî bikişênin û nîşanî me bidin. Te got te behsa Suat Koçer kir, birêz Suat Koçer jî mixabin ji ber ku nexweş bû beşdarî bernameya me nebû. Gotin ya we ye Hisên. Benazîr gelek sipas. Mala te ava be. Derhênerên genc û ciwan li îro mêvanê Menazîr bûn. Gelek sipas Menazîr. Mala te ava be. Îro sînemaya kurdî em diaxivin. Temaşevanên hêja. Lê em hatin asteke wisa ku îdî em ê binav bikin. Kîja fîlm dikeve sektora sînemaya kurdî, meriv dikare bêje ew sînemaya kurdî ye yanî xizmetê sînemaya kurdî dike. Malûm e gelek nîqaş derketin hêjayê min di derbarê vê yekê de jî. Yanî sînemaya wek bêjin derhêner ne kurd e lê tarz û şêweyeka kurdî dinivîsîne. Ya jî nivîsandiye û kişandiye ew xizmetê dike. Di vir de bileksî wî jî çêdibe yan berevacî wî jî çêdibe. Yanî kurd e Derhêner kurd e lê şêwaz û teknîk yanî ti eleqa wê bi kurdî ti tune. Di vir de sêça pirs derdikevin pêşiya me. Meriv çawa meriv bêjinga meriva kîja ye? Kîja fîlm dikeve sektora sînemaya kurdî kîja nakevê? Qistasê me çi ne nizanim gelo. Ya jî meriv çawa bilêv bike vê yekê? Belê. Ji bo ku sînemayeke netewî em behs bikin mijar û ya herî giring û ya sereke dibê ziman bê. Eger filîmekî ku em bêjin malê sînemayê kurdî ye, ev filîm filîmê sînemayê kurdî ye dibê herî kêm yanî zimanê bi kurdî bê. Lê belê di şert û mercê îro de temam li filîmê kurdî mezên in ji bo ku axir kurda di nav çar dewletê de hatiye parvekirin û sê qewma de yanî tirk, ereb û farsa de hatiye parvekirin tu bixwazî nexwazî realîtek heye rastiyeke jiyanê heye kî ew jî bi tevahî bi kurdî çênabe filîmekî me. Yanî ê got xebitin her negonîn lê em li gora tişkî navê navîn dibêjin. Nexwe me çawa lê mezin dibê filîmekî kurdî de ji sedî herî kêm 51 an 60 di wê rêjeyê de axaftin kurdî bê. Kurdî hebe. Yanî kurdî tê de nebe ew fîlm ne kurdî ye. Ê wê çaxê mesela fîlmê Yilmaz Güney. Belê. Ew ca ew derdikevin pêşiya me. Em ê behsa jî bikin. Belê herî zêde Yilmaz Güney tê naskirin derhênerekî kurd e lê belê filmê xwe bi tirkî kişandine. Em karin vê nîqaşê bikin ew filmênekî ne yê sînemayê kurdî ne. Lê belê Yilmaz Güney tiştekî xweş ji me re hiştiye yanî ji derhênerê kurd an ji sînema ya kurdî re. Ew tiştê xweş çi ye? Hemû mijara wî, erdnîgariya wî nake û xeyal û xewn û xeyalê ê filmê wî nake û Kurdî ne. Û tişkî dî taybetmendiya wî nake ji xwe kurdî ne ew bi kurdî ne û taybetmendiyekî karakterê xwe navê kurdî li we kiriye. Ji ber çi ji bo ku yanî eger serbestî bana kurdî ez bawer im Yilmaz Guney filmê xwe bi kurdî kişêne yanî çunku qedexe bû tabî ki. Ji bo ku qedexe bû ama li hember wê qedexebûnê di nav wê qedexebûnê de deverna wilo biçûçik dîtine yanî valahîn dîtine ew jî nav in. Navê xwe yanî navê qerakterê xwe bi tevahî kurdî danîne ev nekê jî daxwaza wî got dixwaze bi kurdî çêbike lê ber ji ber şert û mercên qedexebûnê nehatine qebûlkirin. Ew temam vê dibêjin em bê ne sînema kurdî ye ne ku em mezinayî kê dibînin em çavkê mezin em xwe mezin em wî biçûk dibînin. Yilmaz Guney derhênerek gelekî mezin e. Di nav 100 derhênerê cîhanî de yek ji wanekê jî Yilmaz Guney hatiye hilbijartin. Lê belê ji temam behsa sînemayê kurdî dikin eger ziman çunku mijara sereke ziman e ku ne kurdî bê çikî karê ser wênakê bisekine yanî wênakê ji sînema kurdî dûr bike an navkî dî lê bike yanî mesela dibê pêşerojê de derhêner nekin an akademîsyen derkevin navkî dî li wa bikin yanî û mijara dî jî ya dibê mijar bi kurdî be yanî filîm mijaranekî ser kurdî bê xewn û xeyalî kurdî bin çîrokê kurdî bin ji edebiyata kurdî bê. Yanî hêjeyên mesela dûr de tiştek dertê te got jiyana kurdî yanî dîsa divê qey em peza ya jî em bêjin şivana wan em bivînin. Na yanî jiyan ew hêstê hêstê belê me wext dibe tê de xuya kirin çunku di bingeha kurda de ew koçberî ew çiya ew azadî ew heye yanî vê nevê ji xwe tena filmê kurdî temaşe dikin di her filmekî kurdî de muheqeq çiyayek tê nîşandan yanî filmekî ku li li Amerîka yek derhênekî kurd kişandiye di wir de xwe tena ew avahiyê bilind ê New Yorkê nîşan didê Di wir de navê filîm David û Leyla ye belkî temaşevan nas dikin wî filîmî. Hê li Tirkî nehatiye nîşandan. Di wir de xwe tena li wa bînayê mezin û avahiyê mezin ên New Yorkê dimêzêne xewn û xeyalanekî diçe çiyayê Kurdistanê. Yanî demek ew di hêst dilêyanekê de heye. Îşte dibê mijar kurdî be. Muhterem bê mijar çê dibê ku kurdên me li Îstanbulê bin ya da li Ewropa bin. Mesela Hiner Selîm Tabii ew jî mijar e yanî. Belê. Filmînekî gelek jî ji Parîsê dest pê dikin ê Hiner Selîm. Yanî ew jî jiyanekî li wir e lê belê bi awayekî karakterê xwe divegerêne axa kurdan. Wê çaxê hêje mesela rastiyên yên Kurda. Mesela ew dibe mijar. Heke mijar ew be me dikare wê têxe kategoriya ya sînemaya Kurdî. Te got ya sereke ziman e ji xwe. Bê ziman çênabe. Bê ziman çênabe. Di van heyemê dawî de mesela Behman Gobadî jî mesela li Îranê fîlmên bi Kurdî mesela bi devoka ya Kurdî ya Soranî ya Goranî mesela çêkir. Farisî hinek di navê de hebû. Di wir de jî mesela meriv dinêre rihê kurdîtî heye di wir de jî heye. Lê mesela rihê kurdîtî hêjayê min li Îranê jî heye. Mesela faris jî jiyana wan nîzîkê ya kurda ye. Dema meriv wê nîqaşê wê ew kê dêne ba hevdu meriv çawa ji hev bipîve? Yanî weke mijar ji bo ku sînemaya kurdî ji wa sînemayê diveqetêne têgeha sereke sînor e. Yanî ji bo ku di hişmendiya kurda de axa kurda bo parçe di her fîlmekî kurda de bixwaze nexwaze rê çûyînek heye vegerek heye yanî behsa sinorekî dike yanî di fîlmê Bêhman Gobadî taybetmendiyek wînekî xweş heye weke ya Yilmaz Guney bê çawa navê karakterê xwe bi kurdî dênî yanî di sînemaya xwe de di fîlmê xwe de ya Bêhman Gobadî ew xweşbûna wînekî heye di her fîlmê muheqeq xeteke sinir heye yanî. Yanî wê nîşan dê çunku rastiya kurda ev e yanî tu bixwazî nexwazî îro kurd navbera çar dewleta de kî got Ermenistan jî bixwe nav de bo parçe parçe yan di nav wan de hatiye belavkirin bêjin wê rastiyê nîşan dê. Mesela mekê mijara kurdî ye xwe tu behsa sinor dikê mijareke kurdî ye. Xwe tu behsa jinê dikê jin Mijareke kurdî ye, çima di filmê ê cîhanê de zêde jin ne li ber çav e? Ji ber ku jin di çand û hunera kurdî de daîma li paş maye. Li paş maye derhênerê kurd çunku sînema hunereke modern e. Modernîte jî dixwaze jinê modern bike. Daîma jinê derdixe pêş. Me di filmê Bi Mango ew xweşî jî heye, daîma jinê derdixe pêş. Yanî ew karakterî welewkî zarok jî be, zarokeke keçik derdixe pêş. Ev nekê jî taybetmendiyeke weke mijar em karin sinor û jinê yanî weke mînak em bêjin gelek tiştê dî jî hene de em karin vanekê derxine pêş yanî. Hêjê min me vê ev yek gelekî baş bû ku me wek me navekî lê danî. Lê tebî di nav sînemaya kurdî de helbet pirsgirêkê me zaf in. Malûm e pirsgirêkê me hene. Pirsgirêkê me meriv ji xeynî aborî yanî tebî dinya hemî li ser aboriyê li ser em bêjin wek bêjin pere ku îro mêvanê me li Hewlêrê bû Şaxa wan Mistefa ewî got li Herêma Kurdistana Iraqê pirsgirêka me ya herî mezin teknîk e û aborî ye. Tabî li dinyayê mesela aborî û teknîk belkî em bêjin pirsgirêka ya herî dawî be, li wê derê jî belkî mijar û em bêjin temaşevan be belkî pirsgirêka herî mezin ya jî reklam be tiştekî dinê be. Di sînema kurdî de çi ye ev vê mesela me pirsgirêkê me çi ne nizanim gelo? Yanî pirsgirêka sereke ew hişmendiyeke kolektîf çi ava nebû nav me de û hem hêza sînemayê fêm nekirine yanî gelê kurd hêza sînemayê fêm nekiriye ev miletê ku pêş de çûne hêza sînemayê zû fêm kirine ji ber zû fêm kirine Çi ji bo li dewletê wanekê an rêxistinê saziyê wanekê alîkarî dane sînemayê. Yani weke îro yani weke tiştekî rojane em bêjin behsa Filîstînê tê kirin, behsa Qudsê kirin. Mesela Filîstîniyan jî heta demekê xwe dûrî sînemaya digirtin. Weke sînema tiştekî nebaş didîtin. Lê piştî ku tê gihiştin kî sînema tiştekî baş e, Filîstîniya Saziyekî sînemaya vekir û filmê sînemaya derxistin. Bi taybetî jî dokumentê derxistin diwanekê çi bû? Gelo ev doza Filistîniya çi ew din dane nîşandan? Mesela xwe ji dinya bi sînema dane naskirin. Îro tenan behsa mesela Helepçe jî dikin ji bo Kurdan bêjin erê gelek jê bi awayekî sî difikirin lê belê li dinyayê naskirina Helepçe bi sînemaya Kurdî ye. Bi taybetî jî bi filmê ku weke filmê Textê Reş û ê Bêman Gobadî ku kişandine û hîn rê sînem bêjin yanî behsa va qetlîama Helepçe kirine. Însana bi saya wê nekirina ser Helepçe nas kirin. Erê însanê polîtîk bi awayekî polîtîk zanîbûn Helepçe qetlîamek lê bû hatine kuştin însanê masûm lê belê însanê ji rêzê însanê normal bêjin ê ku li civakê de wan nizanîbû heya ji Helepçe nebû heya ji Kurdan nebû. Bi riya sînemayê Mesela hate naskirin ev nekî tişkî xweş e yanî. İşte ew hişmendiya kolektîf û em zanin bê sînema ji bo me çi ye? Çunku em ê hingî pêş diçin. Mesela tişkê dî jî nebûna temaşevan e. Erê me behsa teknîk kir hevalê me ê li Hewlêrê jî behs kir. Mesela temaşevanê sînema kurdî jî nînin. Yani ez mînakê xweş bikim demekê li welat filmê Meyman Gobat ê dema hespên serxweş xwe nehate nîşandan li awayekî weke sînema vekiriye nîşandan şaredariyê. Got ku ber bi zimanê orîjînal an ku soranî bê an ber bi dublaja bi tirkî bê yan gotin temaşevan destê xwe din gotineke em îlan bikin. Yanî 99% ez ê bêjim yanî ez ne tê de min tenê min vê neke êdî teva 99% ku ber dublaja tirkî bê ku em jê fêm nakin. Mesela em yekê pirsgirêk yanî temaşevanê sînemaya kurdî nîn. Sînemaya filmekî kurdî gotiye sînemaya ji xwe dernakeve sînemaya tev sînemaya ku derdikeve jî gelê kurd lê xwedî dernakeve. Em bifikirin nefikirin sînema erê çiqas tiştekî hunerî jî bê tiştekî aboriyê jî. Wê çaxê me dikare bêje ku kurd naçin sînemayê zêdetir yanî naçin sînemayê kurdî. Naçin sînemayê kurdî em wê rast bêjin û tiştekî rastiyê jî yanî tiştekî. Ama sebeb pirsgirêk jî hene di dervayê mesela wek ziman. Rast e mamoste. Yanî wek ziman ku em bêjin devoka ya Adiyamanê Semsûrê cuda ye ya Diyarbekir cuda ye ya Rihayê cuda ye ku wek bêjin rêkûpêkek jî nîne di vê warê de. Kesê ku tê wê derê jî dibe ku qe jê fahmî jî neke yanî ya jî gelek kêm fahm bike. Tevî pirsgirêka wê meriv dikare binivîsê wer jêrnivîsê meriv binivîsîne wê pirsgirêkê wek tirkî meriv binivîsîne. Ew jî dibe çarek ama wê ew kê tine wê edetê wê kevneşopiyê bi me re tine ku meriv here sînemayê. Ya di nav kurda de vê Çehîner Selîm jî behs dike di bixteran filmê sînemayê dikişîne çima cem gelê me kurd bêjim ez bixteran filmê kişand dibê ya tê di nav kurda de gotinek heye dibê bû sînema yanî bi awayekî rexneyî bi awayekî nava jî dibê filan kes bû sînema yanî hê sînema di hişmendiya me de tişkî nebaş tê xuyakirin. Mesela wekî jî pirsgirêk însan ji xwe naçine sînemaya kurdî an jî mijarê sînemaya kurdî piçikî Tu bixwazî nexwazî polîtîk in yanî çiqas tu bêjî tu bêjî filmekî modern dikişênim jî di her filmekî modern ê kurdî de ku sînema kurdî bê bixwazî nexwazî polîtîka tê de heye yanî polîtîk paşxaneke wê polîtîk heye. Însan çêtir diçine filmê ê heneke ê ku kin pê dikin yanî ku bikenin pê bi taybetî mesela li Tirkiyê filmê ku ê ku însan pê dikenin reqora dişkênê. Mesela I love you hebû. Erê. Mesela ew komîk bû yê Sermiyan Midyat mesela kişande. Meriv dikare bêje ku Ew kurdî tê de mesela gundek hebû navê Tinne hebû li wê derê. Yanî kesek wan nas nedikir. Ne gund nas dikirin ne kesên wê derê. Yanî hem mijareke rastiyê hem jî wek awayeke komîk xistibû holê. Mesela ji vir re me ji wê fîlmê re me dikare bêje kurdî ye? Na ti. Ya jî xizmeta sînemaya kurdî dike ew? Ji bo ku mijara me bila nebe yanî heta ew nakê piçikî yanî Ji bo sînema kurdî tişkî nebaş e jî ez dikarim bêjim. Çimkî weke tinaziyê xwe bi çand û huner û edebiyata kurdî dike yanî Tiştê komîk ê kerê bi awayekî dî jî komîk derxê meydanê ema dûr de yanî zêde mijarê bira neke ema ne baş yanî ti eleqeyê bi sînemaya kurdî nîne heta ji bo ku sînemaya kurdî pêş de neçe jî dibe weke setekê jî re ez dikarim jî bêjim. Hêjê min niha mesela sînema me got xizmeta siyasetê dike propaganda. Belê. Mesela xizmeta hunerê dike. Xizmeta belgeyê jî dike. Arşîvekê dike. Arşîvekê dike. Hêja dema ku meriv wisa sînemaya kurdî dine, derhênêra meriv dinêre. Kîja derhênêr wisa zêdetir derdikevin pêş? Ya jî em bêjin mesela tu kîja zêdetir ji tarza wî, ji naveroka wî hez dikî, ji kîja derhênêrê ya jî fîlmekî? Muheqeq fîlmê ku em bêjin wekî sînemaya kurdî em bi nav dikin. Mesela fîlmê ê Beko heye, ê Nizametîn Arinç heye. Heta ew dewra ku sînema kurdî dixetimê Teng dibe, yanî ji sala 1926 a heta 1991ê filmê yekemîn ê ku li ser Kurdi hatiye kişandin, yan bi awayekî profesyonel hatiye kişandin, Nizametîn Arinç kişandiye. Mesela filmênekî Beko heye, ew filmê xweş e lê belê damayînekê nehatiye, yanî peywînekê film nekişandine. Dûvre mesela em bêjin Bêhman Gobadî filmê wî pêşî ye, her sê çar filmê wî pêşî bi tevahî hem jar, ziman, cografya, erdnîgarî, Çêkerê wan e kê, derhênerê wan e kê, lîstikvanê wan e kê tev kurd bûn yanî filmekî 100% gotûbêj dibê sînemaya kurdî ê bi me Gobadî ew her sê çar filmê pêşiya me. Lê belê ji bo derfetên ku dîsa aborî derkeve pêş, derkete pêş Bêhman Gobadî jî yanî weke rexne ne hedê me ku em rexne bikin weke şîrovek ez dibêjim çimkî hê sînemaya kurdî an edebiyata kurdî ez di wê bawerê de me negihaye rexneyê çimkî Ji bo ku rexne bê dibê gelek alav li ber te hebin, gelek berhem hebin. Weke şîroveyê dibêjim, yanî di wan fîlmê xwe dawî de ji bo pirsgirêka aboriyê ez wilo difikirim, yanî piçikî xwe guherandiye. Mesela kes qala psîkê Îranê nake, fîlm farisî kişandiye. Ji bo ku dewleta Îranê alîkariyê bidê ez wilo tehmîn dikim çimkî sebebeke dî nîne ku Bêhman Gobadî bi wan fîlmê xwe pêşketî û sînemayê kurdî 100% sînema fîlmekî sînemayê kurdî vegerê fîlmekî îranî bikişîne yanî û mesela tena li tirkî jî serdema gergedana kişand mesela hinekî jî bi tirkî kişand yanî yanî xwe guherand muheqeq gelek paşxaneyê dî hene ma nizanin lê ew ber çav ez wilo difikirim tişkî ekonomîk e yanî mesela fîlmê Bêhman Gobadî ê dema Hespên Serxweş fîlmekî gelek gelekî xweş e kalîte ye. Mesela ê Hiner Selîm hane fîlmê nekê. Her çiqas Hiner Selîm dixwazî modernîtê bixe nav sînemaya kurdî de jî tişkê xweş dike yanî fîlmê xwe ji Parîsê dest pê dike yan ji Ewropa dest pê taybetmendiyek wî nekê ji bo ku li wir mezin bû yanî. Hêjê niha mesela te behsa nûjeniyê jî kir. Niha malûm e her tişt diguhere. Niha êdî em dikarin bi telefonê xwe em dikarin êdî wek fîlmekî kurt jî bikarin bikişînin. Belkî fîlmekî dirêj jî em bikişînin. Yanî îmkan derfet hene. Lê Em kir nakirin em ez wisa dibînim em ciyê xwe dane. Sebeb acaba li van sebeba me me got. Sebebekek heye gelo ew jî lîstikvan e? Yanî lîstikvanên me yên kurd yê serkeftî kêm in yan jî em bi tirkî difikirin em nikarin bi kurdî çêkin? Çi ye yanî pêşketina me çawa wê çêbibe? Rast e yanî ev tiştê dibêje tevî çêdibin. Yanî kadroyên me ê sînemayê nîn. Yanî sînema tiran dibêjin ne tenê lîstikvan û derhêner, yanî ew ê ku di teknîkê de mesela ê ku di kamerayê dixebitin, ê ku senaryo dinivîsên. Mesela wekî jî ji bo şîroveyê yanî ser sînema kurdî gelek tê gotin, gelek derhênerê me yanî ku fîlmê kurdî çêdikin bi xwe jî senaryoyê xwe bi tirkî dinivîsin. Tirkî dinivîsin. Bi tirkî dinivîsin tenê tena têne ber kamerayê ji lîstikvan re dibêjin di bêvenekê bi kurdî bêje. Yanî mesela Çi pirsgirêk derdikeve holê mesela tiştekî wisa çêbibe? Hişmendiya kurdî dernakeve pêş. Çimkû çiqat ê ku ew senaryoya xwe mesela ê farisî ê îranê xwe bi farisî nivîsînin hişmendiyeke farisî dikeve nav de. Ê tirkî xwe nivîsînin tu bixwazî nexwazî hişmendiyeke tirkî dikeve nav de. Yanî erê tu hevokê divegerînî kurdî lê belê ew hêsta ku dixwazî bidê însana di rûyê te de xuya nake. Mesela mînakek hebû hêjayê min me me dublajê dikir dublajê de tirkî nivîsandibû gotibû Atla gel yanî yanî siwar bibe were yanî were bilez were ca wergera wî gotibû li hespê siwar bibe were. Tebî bi wê şêwazê ku meriv bi tirkî meriv senaryê xwe jî wisa binivîsîne dibe ku tiştê wisa derkeve ya jî rihê kurdî tî de nekeve ez bawer tu behsa vê yekê dikî. Rihê kurdî ji xwe tê problem ji wê derdikeve. Ji wan got yanî sînema ne tenê derhêner û lîstikvan e yanî misl ew sahneya gotiye de lîzin ew mekan cih jê dibêjin ya ew jî gelekî lazim e cihê hinekî dibê Tesbît bike ji bo yanke dikaribe kirê bike an tu yan destûrê ji wan bixwazî ew îznê bide te. Yanî ev hemû dibine pirsgirêk. Ê ji te ji bo ku ew çê na na yanî ev nakê hemû top dibin weke pirsgirêk li hemberê me derdikevin. Û sînema jî di vê asta ku îro de bi taybetî jî mesela piştî 2010 pê ve sînema kurdî tafandiye. Mesela îro tenan sînema li Tirkî yanî kurdê Tirkî kurdê Kurdistana Federal bidine ber hevdu. Erê li wê de serbestiyeke qismî heye. Lê belê hişmendiyeke ji bo ku sînema çênebû dîsa jî pêşketinên mezin çênabin yanî mesela li kurdê tirkî de ji hêla sînemayê çêtir pêşketî ne. Yanî ez di wê bawerê de me muheqeq got hejmaryaneke rajeya hejmar bê hevdu ê û zêdetir in. Ê Herêma Kurdistana Federal zêdetir in lê belê ji hêla qalîte û ji hêla naverokeke wilo xweser em bêjin Ê vir çêtir qalîtelî ne. Her çiqasî tirkî jî tê de hebin, wek me got pîvan got 60% 50% zêdetir kurdî be û erdnîgarî û mijar kurdî be, em dikarin wê sînemaya kurdî qebûl bikin. Çimkû însanê me vê de geleka jê sînema xwendine û hişmendiyeke sînemayê bar çêbûye. Mesela ew nakê tişkî xweş çêbûye. Belê. Hêjayê min ez hinek mesaja jî wek bêjin pirsên temaşevanan jî hene. Belê. Mesela Keke Osman Xunav mesaj şandê gotiye hunera kurda û kurdî penaber e gotiye yî di mijara di vê pencerê de em yanî di van heyamên dawî de di van serdemên dawî em bêjin mesela te got sala 2010 vir ve tefandiye zêdetir mijarê me ser çi ne? Mijarên kurdî ser çi ne? Yanî meriv kurtefîlma binêre ya jî fîlmên dirêj meriv binêre zêdetir ser penabertiyê disekinin yan mijarên cûr be cûr hene? Eger em yanî axa Kurda tevahî bigirin penaberî dixwazin nexwaz tê de heye. Yanî xwe Rastiyeka me ye em nikarin çavê xwe jî bigirin. Çê nabê. Hal û penaber mesela xwe tena bêman ku badê wî sinor dixin nav filmê xwe de yanî devera ku çê dî jî ew aliyê sinor dî jî Kurd in. Belê. Lê belê di awayekî polîtîk û awayekî coğrafî xwe tena mizêne sinor derbas dikin. Yanî penaberiya, mesela xîzaniya, mesela nedewletbûna an neazadîbûna pirsgirêkê sîne yan mijarê sînemaya kurdî bêjin. Lê belê em vînakê ji bîra nekin, sînemaya kurdî bi awayekî eşkere her tiştî nabêjê. Sînemaya kurdî sînemayeke alogorîk yanî sembolîk e. Her tiştî wênakê bi sembola dibêjê. Yanî xwedana di filmekî xwe de karaktereke em bêbê jin dilîzênê muheqeq ew jin sembola nîşaneya tiştekî ye. Dibê temaşevan bi vê awayî lê mezin an na Dana tu bawekî ku jin derketiye tu lê mezînê nayê fêhmkirin. Çimkû derhênerî kurd an sînemay kurdî nikare li gora şert û mercê îro jî bê eşkere her tiştî bêje û sînema jî zatî hunerek, hunereke veşartî ye. Dibê her tişt ne eşkere bê. Hin jî hin tişta jî ew temaşevan jê derxin. Yanî xwe dana misal dîmenê çiya xuya dikin ya. Em nekin maneke neke heye dibê yek vê zanibê. Mesela di filmê kurdî de tiştek heye dema xwe dane vegerina axa xwe vekirina welat bi taybetî di filma de xuya dike eger siwara bin ji siwara xwe peya dikevin diçin axê maç dikin. Yanî ev sembolek e valîgariyek e. Yanî ne wek tiştekî rastane îşte bêriya welat kiriya da bêriya vir kiriya hatiye. Maneke wê neke ew maçkirin bi mane ye. Belê belê. Hêjayê min Temaşevanekî me ji Sûriyeyê bi navê Yusuf mesaj şandiye gotiye siba te bi xêr bernama te zaf ser xêrê be. Ez jî wek derhênerekî ji Sûriyê me wek amator gotiye ez dixebitim. Li vê derê li li Sûriyeyê gotiye ji xwe fîlm zêde nayên kişandinê ê ku têne kişandinê jî tev wek polîtîk in. Dibêje ev pirsgirêka me ye wisa gotiye. Dibêje Li Sûriyeyê lang şatê me zêde ne yanî ew dîmenên dirêj dikişînin. Ba weke profesyonelî aslında pirsek kiriye. Gotiye bi şêwaza profesyonelî meriv sînemaya kurdî bibîne. Teknîkên şêwaza yên kurdî çi ne gelo? Yanî lang şantin yan jî em bêjin bêjin karê yên yên amorsê ne yan jî em bêjin yê bi hevdû re ne yan jî em bêjin yên xeyalî ne. Meriv çawa derdikeve pêş van yeka? Yan ew çikî girêdayî derhêner e. Mesela derhênerê ê Îranê di bin tesîra sînemaya Îranê de mane. Yanî ev jî tişkî ne xerîb yan ne tişkî ne baş e, tişkî baş e. Çimkî tu di wir de dijî, bi wê çandê tu mezin bû. Mesela di wir de jî sînemaya Îranê tevgerênekê bi hêdî ne yanî ne lez in, lezgîn tê de nîne. Dîmen bi hêdî hêdî diharikê diçê. Yanî mesela ew teknîk bêman gubatî bi kera niye. Mesela em bêjin ê Huner Selîm piçikî li gora înekê bi mantiqa Ewropayî ne. Dîmen zû tê guhertin yanî tena tu li dîmenekê dimêzînî yanî piştî sê çar saniye tê guhertin ev çi dike bala te dikişîne ser mijareke dî an dîmeneke dî. Ew teknîk yanî hemû têne ceribandin an carna jê kamera yanî ji berfirehiyê dikişîne carna jê nêzîk dikişîne yanî ji ber ku karakter bixwaze ew hêstê wînekê ew mîmîkê wînekê rûyê wînekê bide nîşandan yanî yanî di çi hêstê de ye. Yanî ji nêzîk dikişîne ew nake yanî li gora filîm, gora derhêner, li gora coğrafya tê guhertin yanî. Binê bi min vê pirsê jî gelek di cihê xwe de ye pirseke gelekî xweş e tê gotiye silav keko navê min Qedriye ye temaşevaneka me xanim e li me temaşe dike gotiye ez jî derhêneriyê dikim li Tirkiyeyê dibêje ez bawer im pirsgirêka me herî mezin ew e ku lîstikvan in û perwerde ye dibêje. Mînaka ku ho dirêj dirêj nivîsandiye, min mînaka wê xwend e, yanî wek bêjî çîroka wê, çîroka wê de ew derbas dibe. Dibêje em lîstikvanê xanim yanî yê jin em nabînin, em şûna wan de yê mêr em têdixinê, em dikişînin. Ew jî têr nake, dibêje gelekî em amator in. Pirsgirêk jî dibêje perwerde ye. Çima vê vê yekê dinirxînî? Rast e yanî perwerdeya sînemaya kurdî yanî sînemayê li cem kurdan wek min got heye bi awayekî rexnegîrî yanî nebaşî lê dimêzin, bi awayekî nebaş lê dimêzin. Ew rast e yanî sînema bi tevayî xwe tane bifikirê lîstikvan ku nebe problem e. Çimku ew tiştê ku ê ser perdeyê lîstikvan e. Ne derhêner e, ne coğrafya ye, çi bêjim ne mijar e. Yani ew lîstikvan çimku ew hêstê tê yê ku li derve tê xuyakirin lîstikvan e. Dibê ew lîstikvan hebin. Yani ew kêmayiyeke mezin e rast e. Yani ew pirsgirêk hatine her sînemagerekî kurd ê ku fîlm kişandine hatiye serê me kimaxe hatiye serê me jî. Yani xwe me dokumenterek ser bûkên Sûrî dikişand. Yanî me dîtin yanî êgo ji Sûriya tûm bûk lê belê nedixwestin hene ber kamerayê. Hem şerm dikirin hine jî eyb dikirin yan hine jî digot îşte cîranên bin yê çi bêjine min yanî mesela ne filîm jî bû yanî dokumentêr bû yanî tenê axaftina xwe bêje jiyana xwe bêje dûr de şermiyek hîs dikirin bi awayekî rehet nebû yanî rast dibêje yanî ew nebûna lîstikvana ew jî pirsgirêkek e yanî. Belê. Hêjayê min meriv wisa nêzîkî wisa di sê deqê me maye wisa meriv kom bike li ser sînemaya kurdî tiştekî ku me negotiye meriv lê zêde bike. Herî dawî mesela axaftineka te çi heye gelo? Belê. Yanî weke sînemay berî ku bername xilas bine xwe me jî bêjin di sala 1960 de li Amûdê li bajarekî Kurdistana Sûrê em bêjin sînemek tê şewitîn di nav mêjiyê Kurda de bi navê Sînemaya Amûdê tê naskirin. Ew Sînemaya Amûdê ne ku filîmekî li ser Amûdê an sînemaya mantiqa Amûdê ye. Di wir de di sînemayê de belê nêzîkê 283 zarokê Kurd û em ê bê Suryanî û Ermenî Asûrî têne kuştin, têne mirin di wir de di nav vê çikê tê fetisandin bêjin. Em wê bi bîr bênin yanî sêzdehê meha çiriya paşîn de çêbûye ev mesele nêzîkî 57 sal berî nihakê. Yani mînakê jî bîrin em vê bernama xwe jî diyarî wanakê bikin yani weke xelateke em bidine wanakê piştî wanakê bi çend salan îro ser sînema kurdî xeber didin. Lê belê xwe nav sînema em wek dibêjin ne bi awayekî kêfxweşî bi awayekî xemgînî em dibêjin. Em karin vê bêjin û wekî dî sînema kurdî yani ji bo ku pêş de herê. Saziyên Kurdî ê ku hêz destê de ye, aborî destê de ye piştgiriyê bidine velevkî derhêner û çêker bê ankî bêjin ê ku dixwaze fîlmekî xeyalekî wê bavê ser sahneyekî yanî bidê perdeyekî alîkariyê bidine wanekê ew nekê jî baş bê. Di vir de Hîner Selîm behsa anekdotê dike dibê xwe çûme cem Kurdê me ez bêjim ez bê ka xwarinekê ji min re çêkin ya tişkî ji min re bikin Ji bo mêvandarî û mêvanperwerdiya xwe yê bi hezardolarê xwarinê ji me çêkin. Ema ku ez bê ka 1000 dolar ji bo fîlmekî bînim kes nabê me. Yani ev yekê pirsgirêkek yani. Û ji bo ku em filîma jî bixwînin yani em ji filîma fêm kin dibê çandeke yani bi taybetî ciwana bêjin ciwanê me ber filîma bi taybetî kurdî fêm nekin jî va temaşe bikin di wanakê de noqteyên ku ji wan lazim be bigirin. Ê tişkî baş çêbê û di vir de jî spasiyê xwe ji bo wê ku yanî ev derfetê sînemayê ku me dest pê kirin yanî ji dê bavê xwe re jî bikim û ji civata me hevalên me yê ku pev re dixebitîn jî wan jî ji bîr nekin çunku tiştê kolektîf xwe em dikin ev kolektîf dibê ku ji bîr neke spasiyê ji tev hevalê xwe ji dê bavê xwe re jî dikim. Hêjayê me jî spasî li te dikim ku îro me bernameyekî li ser sînemaya kurdî çêkir û me axifî hem pirsgirêkên wê hem ji destpêka wê û heya niha me axifî. Mala te jî ava be. Ez gelek spas dikim. Spas malê we. Temaşevanên hêja îro em hatin bi dawiya bernama xwe. Mijara me îro sînemaya kurdî bû. Hêvî dikim bi dilê we be. Heta hefteyeka din saet dîsa niha roja şemiyê ye. Dîsa em ê li gel hev dibin. Heya wê em dibînin xêr û xweşiyê de. Bira xeyalê we ne di hişê we de nebe. Bira îdê derkevin ser kamereyan. Xatirê we.